دەماک و دەنگی شاهی و چەپکان تێ ئەفتێ واتەیە سەرکەفتن و خۆشیە جارێکا دن خۆرت و کەچێن پێشمەرگە گەهانە هەف vê carê jî ji bo rizgarkirina Şingalê. Operasyona rizgarkirina Şingalê sibaha roja pênşemê bi beşdariya 7500 pêşmergeyan û li jêr çavdêriya rasterast a Serokê Herêma Kurdistanê û fermandarê giştiyên hêzên çekdar Mesûd Barzanî dest pê kir. Şingal navçeyeka stratejîk a giring e ji ber vê yekê nûçeya operasyona kontrolkirina wê di medyayên cîhanî de bi lez deng veda. û her ji vê sibehê ve tora medyaya Rûdaw mil bi milê hêzên pêşmerge biriya televizyon, radyo û portal operasyon rûmal kirin. Peyamnêrê Rûdaw behsa wê yekê dike ku hêzên pêşmerge bi moraleka bilind ber bi Şingalê ve birêketin da ku wê rizgar bikin. Ne tenê pêşmergeyên mêr, lê jin jî dixwazin vê carê beşdarî operasyona kontrolkirina Şingalê bikin ku çavê hemû cîhanê li wê derê ye. خودي ام ديت زيرفانينا ويا راستيج يعني انه كيف هستك يما جيب اذا خوشترنينا وانا كو هاجا مشاركه كي وصى بكن دروجك وصى ده افرو كما تحديد كيريبو يعني رزقار كرنا شنقال يعني كو افقاس صالك افدا مدراندنا وضعي كي نخوش سردا واف ملتا شابر زابو اف ملتا بكو فالانا كات يعني انه كجوي خوشترنينا كو افروكا ام بو هندنا كو ديتشن وارزگار بكن فرماندارên pêşmerge jî dibêjin ku planeka xurt ji bo rizgarkirina Şingalê hatiye diyar kirin û morala pêşmergeyan jî ji bo vê mebestê bilind e. Ji bo wê jî pêşmerge bi moralekê gelek mezin e yani û hestekî bilind e hemî dizanin ev rû çunkî hem mirovayetî gelmeye hem xwedê gelmeye çunkî qeziyeke gelekî heq e yani eger tu her cayekî tu şikê bikê ku evê ku tu dikujî ihtimale tu bêjî ev gunehek têda bîtin bes evana yani hiç qiyeme ku zirreyeka mirovayetî û însaniyetê jî di rihewan de û di mejîwan de. Kurdên Êzîdî vê rojê weka cejna xwe bi nav dikin ku berî niha bi hezaran ji wan jî ji bo kontrolkirina Şingalê tevlî rêzên pêşmerge bûn û li gorî zanyariyan 5000 Kurdên Êzîdî nav hêzên pêşmerge de ne. Roja sê tebaxa 2014 çekdarên Daişê êrişî Şingalê kirin û ew qeza kontrol kirin. Ev jî bû sedema derbderbûna bi hezaran kesan ji xelkê navçeyê û her wiha revandina bi sedan kesan ji aliyê wê rêxistina çekdarî ve.